Em hatin bexçê heywanan bigerin. Tavşan, tavşan. Tavşanın da kafesi. Tavşan. Kafesi. Sürünün ortasına dalan kayın takımları yakın düzende birbirlerinin çevresinde Merhaba, merhaba. Kamerayı ver. Babam nerede? Babayı satma. Zamanı kadar da والله مرة ترسلها Ay bak. لا مرة بنا كرام معراب لا Baba. حسن حسن Hayır ben evde. آه. Kırdı. وين وين جالس انا باي في معرا فستاني خو قاريه فستاني خو افيتي و دبين با معرج بني دي هوا فستاني وي افيتي كام ماشي ماشي كده Allah çıkart beni diyorum ya. Yazık aslında. Çocukken bunun niye böyle çok değişik? Selamünaleyküm. Bu da Üçüncü nerede? Burada yok. Üç tane var. Üç tane var. Anne korkmuş gibi. Ne? O şunun dişlere bak. Ben seviyorum. İguana mı bunlar? Valla ben şimdi şehirde Antep'teyim, tatillerde geldim. Ama eee yarın sabah bu yetişirse yarın teslim ederiz, yetişmezse ertesi gün sabah teslim ederiz. Tamam mı? Hadi kolay gelsin size. Ben onlar nerede? Hevalno, varmazdi cur bu cur verdekin. İşte ben bunlar. Gördün mü? Gel. Ha bak çıktılar buraya. Keşke buraya gelebilseler. Ama buraya gelseler buradan kullanırlar ya. Aa bir sürü hayvan var burada. Ev der dîlokê Entabê baxçê ajalan û baxçê heywanan e. Bi rastî merevê baxçeyekî çiqasî lê bê jî ji bo heywana belkî zindanek be. Em bixwazin nexwaz jî bela em serdana cî werê dikin minkî destekê di cî werê malesef. Ev heywana belkî bi awayekî sirûştî kanîbûn nav sirûştê û xwezayê bigeriyane ji xwe re jiyana xwe vî ayî bidomanda lê belê ji gelek ciyê dûr anîn vir û weka wê zindanekê hefsekê têl çêkirinin tê de ne vî awî belkî vana carna dûgeherin jî em nizan lê belê ji bo wan belkî zindanek mixabin. Niye bu kadar uzaklar? Var aşağılarda daha var. Vana jî her çin. Ama o en bozunu gördün mü? Orada siyah. Gel gel. Ağzına gidiyor. Durun durun. En bozunu gördün mü? Baha orada kapının önünde. Hayır bunlar yapmıyor. Dayı ölmüyor ya aynen. Ji ber ku derê dorê jî dengê heywana derxin Burada kesin oluyor. tam fêm nabe. Maşallah ji heybeta wî re wellahî ev xwediye heft gundayî. Hûn Meryemê û hêştirmeyê deve xwe şû dibîne. Maşallah gelekî mezin e. Hela Hesen vir binere. Erê hevalno Hesen rûniştiyê li pişt wî jî hêştirmeyê ye yanî deve xwe şû ji xwe mexelatî rûniştiyê jî mere zane çi xwasî mezin e.